Serî da tu kerema xwe navê xwe me re bêje. Navê min Aliye Aslan. Qatiya Aliya. Gelo tu qîza kê yî navê kal bavê xwe ji. Navê bavê min Hecî Çerkez e. Navê diya min Fîlik e, Fatma ye. Em jê re Fîlik dibêjin, Fatma ye. Ez vî gundî me, bûka vî gundî me. Marxê mala min wefat kiriye. Pênc kurê me. Xwedê rehma xwe lê. Qîzê me hene, qîzê min jî wefat kiriye. Yek Sercarê wefat kir. Xwedê rehma xwe lê bike. Serê hûr lê mane. Îşte em geçim dikim daha. Gelo tu çend salî xatî? Ez çend salî me? Ez 67 salî me. Maşallah ji te re. Wê sûretê te sor dike. Da le da nizanim. Gelo rûnê malê te xariye te? Erê wele rûnê malê ji xariye, çêleka doşim, min pez zaf dotiye, min zaf rûn hildaye, min zaf şixul kiriye. Wele niko jî dîsa hele hê jî dixebitim, hele hê çêleka doşim, hele hê haşa tewle paga dikim. Gişkî. Gelo îro te çend çêlek dotin? Min îro yek û yek, îro yek. Erê erê yek tenê û me firot. Te şîra ça kir? Wele min şîr kire qatix, qatix meyandiye, dixime penîr, didime ziyara, dixime toraq, çîçak. Te got ez vî gundî hatime rûyê dunê. Erê wele vî gundî hatime rûyê dunê, mala bavê min vî gundî ye. Nêzî te û mala bavê. Mal bavê min nêzikî min û zû bar kirin, çûne Parsiliyê. Gundê Parsiliyê re Qersê. Erê, erê bava. Gelo tu qet ku tê hişê te tu carna dibêjî xazila neçûna ma bavê min jî. Erê wele xazila neçûna. Diyam wira xerîbiyê qet teyax neda. Wefat kir. Erê wele diyam qet xerîbiyê teyax neda. Tenê bê kes û bê wêlis û işte. Zor zehmet e. Pênc kurê min gicî hêne, yek tenê cem min e, yê piçûk tenê cem min e. Çar pênc bûkê min hene. Tornê min hene. Qîzê min hene. Ev şûna xaniyê te yê xezûrgelanê te û yê kê? Erê yê mala xezûrê min e. Hema tu ser kevrê kalo mayî ne? Erê wele ez hema ser kevrê xwe mame, ser kevrê xwe mame ke xaniyê xwe me, xaniyê me hene. Dixwazî odê jî bikişîne, dixwazî her tiştî jî. Lê xatî, zozana vî gundî jî hene? Erê lê ez zaf çûme zozanê. Wele min deh panzdeh vêdrû rû hildida. Wele min zaf pez didot, min pez dibirî, min şixul dikir. Ez zaf dixebitîm, carên gi hûrikî hûn. Lê ew hiriya wan peza te ça dikirin gelo? Min hiriya wan peza sê çar sala kire balgî, mînder, şê emenî firotin. Emenî Te ça ew hirî dibirî pêşiyê, paşê teşiyê ve dirist? Dişûşt, him dirist, him şeh dikir, him jî kire emenî dirfot. Me emenî dane çawûr, dane zevî. Nika her kurekî min 30-40 milyarî êlif dirfoşe, gihê dirfoşe. Ez jî dirfoşim. Wele zaf û ez zaf xebitîm. Gelo îro Anha dezgayekî te yê Yemeniya hebe. Tu dikarî dar xistî dar xistî çêkira. Hew hişê te ne? Çêk erê erê. Wan nexşa dikarî gişkî lê dinêrî. Erê wele nexşê me dido ber xwe çêdikir lê dinêrî xwe re çêdikir. Wele min zaf çêkirin. Lê ew hiriya we çiva boyax dikir? Boyaxcî hebûn. Boyaxcî gunda digeriyan em bêjin Me tendûrê xwe da didan, didane ser, xwe re hindik hindik boyax dikirin, wê rojê bo demê de dihîştin, me satirê dibirin serê avê dişûştin, dan û zîha dikirin, çê dikirin. Hinek boyax bida destê me, me carken gazî boyaxciyê xwe dikir, ew boyaxa çê dikir. Boyaxê xwe nedirîtin. Erê, hele hê balgiyê min çehev hene, emenyê min hene. Wele. Ayşin dikarî ew balgiyê fêza ûdê çêkirî yekî bînî. Balgê xwe dike. Anha ez hez dikim ji wan re jî nîşanî pêşber Erê. hema şevanê xwe. Wele çêkirine. Min xwe jî xalçeyê çêkir. Xwe jî min jî heye min got ez ê birfûşim qîmîş nekirî. Min xwe jî xalçeyê çêkirin. Min têr çêdikirin. Min zaf ez zaf dixebitîm. Ez genc û Ez 15 salî û mêrik got qe îmkan tune ez ê bixwazim. Xwe jî deh 15 sala min meztir bû. Wele min çêdikirin dirfûtavana min xwe xwe ristine. Eva destê xwe te çêkirine ne wisa? Wele min destê xwe çêkiriye, xwe xwe jî çêkiriye, xwe xwe jî ew kiriye. Lê eva nexşa we ça dida ser? Me dan dat eva yalê çepê da danîn, evana livê wan dijmirî çêdikirin. Di ewekî dij kêrê ve dibirî meqesê ve jê dikirin. Er, me desta ve diçikand yek liv yek liv. Diçikandin me ji meqesê ve jî ewan dibirî, tayê destê xwe dibirî. Yanî tu dibêjî gere merî çepê wê bizvirine ku ber ku merî bijmirî. Erê erê çepê xwe dida ber xwe dijmirî çê dikir. Er gi jimare lê ji min çê dikirin erê. Hatî wele destê te sax be ha tiştekî çok baş e. Razî be erê wele wele em çê kirine. Wele hele hê îşlemê min hene hele hê bol. Îşleme jî te çê kirine. Hele hê bo min îşleme zaf çê kirine patik zaf çê kirine patik ne esas çê dikim tiştek nedîtîne. Anha jî tu çê dikî. Erê wele min anha jî çê dikim zaf jî çê kirine. Nîska du patikî çêkiriye cihêzê kurê xwe re îştiye. Wele. Du sed zêde nîne xwe? Wele zêde ye de axir gencê me hene. Wele tedî. Bira binê qutiyê de ji bisekine. Erê wele ne jî min got her carê xwe keçikê min du hevirin. Eva jî ya kîvra gunda ye. Min got ez kingê mirê xwe re bin hev par kin. Carê xwe re ew kin. Na ana çima se dijî min got yê se. Xwedê emrekî qenc bide te. Wele xalqê alemê selametiyê bide. Ecel kingê he ew çaxî. Hatiye Fatme. Em hinekî nav gund geriyan lê îro pir germ e. Zaf germ e. Erê wele germ e. Em hatin bê ber derê wesa hênik e kêfa min xwe pir pê re hat. Em hez dikin hinekî de nas kin, hinekî me re derê Tirkiyê xwe veke, gelo vê emrî vê jiyanê de te çi dît, çi nedît? Ê wele me çi dît yanî me rind jî dît ne rind jî dît. Ema vê axiriyê me lop ne rind dîtiye. Ê her tişt biha ye. Ez behs kim. Ê her tişt biha ye, her tişt naye ew kinê daha genca jî em ê bizewicînin taqetê me jî tune. Çend çend cîvan hene ku tu bizewicînî? Sê hew hele ne. Çend zarokê te hene? Neh hew. Neh zarok, şeş hew zewicîne mane sisê. Mane sisê. Erê. Ew ku zewicîne çûne ku. Hew ji gere zewicane, sê hew ji gere mane. Kêf kêfa te ya. Xwedê yardim ke amî. Xalê xwe jî ez hinekî hez dikim xalê xwe jî nas dikim. Xalo navê te xêr? Navê min Fazîl e dayê. Xalê Fazîl. Ez hez dikim hinê tu jî behsa gundê Qereqûşê ke gundê Qereqûşê gelo gundekî çawa ne? Dayê gundê Qereqûşê cînar ola re komşû ola re xiza rind e. Wekî dinê gelirê me ki gunda Qaynaxê de sede reşberiya me em cihê gênim direşînin. Yanî gelir qaynaxa me ew e yek jî heyan cîtiyê dikin, malê me jî yaylên in. Yanî em genelê wê ya ya havîna yaylî dimînin. Sowê du semê em ne yaylî. Yanî yaylî di oda heyanê me de êpey gelirê me wir de çêdiwe. Henin wekî dinî. Gundê me, cînanatiya gundê me, ortama gundê me jî zaf xweş e. Yanî zaf hev re baş in ev cînarê me. Lê xalo, hinekî ez gundê der dora re em derbas bûn, gelek gunda de pir darê êmîş hene. Gundê de em dîna xwedayê pir dar tun in. Gelo we xwe re nekiriye xwî xiset, çima? Xwî xiset evî gundî qew yeko xwe re hilnedo donenîye. Xwî xisetê wî tune. Yalnız mezra me jêrîn de dar ağacê geleko hene. Yê hemen hemen diyebilirim ki nîvê pir hene. Ê wê şiva qesl kesime gundê me jî motorê me hinekî zayîf in. Avê me qaynaxê avê me hene yanî nikarin bîne gundemê. Ewna hinekî tembel in. Hîmî xar mar bûne ewna nikarin tiştê hev bikin. Yanî ke van îşanan bikin vêrima vira zaf heye. Xalo, Gelo te û Xatiyê ez bi hez dikim Xatiyê bipirsim hev di çand nas kirin û ça zewicîn? Ê wele me qe erê em yanî merivê hev tênê mal xalanê diya min in. Yanî me ev qe nas nedikir hat ez dîtim me sa. Ê Xatiyê Tu ya vî gundî nînî, ne wisa? Ne, ne ya wê gundê me. Kî gundî? Ez gundê Axêrî ne û fêza me ye. Mala bavê min vî gundî jorî ne. Erê, erê û. Nêse xwestin çêbû, îşte zewac çêbû, gelo roja daweta we xwe ez wê ji hez dikim xalo bipirsim. Xalo roja daweta te tê hişê te gelo dawet ça çêbû we xizan gava bûkanî, siyarî hanî çi hanî? Me wî çaxî bûk siyarî hane nika notanî nika Erebe wesey tune bû. A yalnız digin def û dawat û yanê ke dawatê ke wî çaxî wê dönemê ortamê zaf rind bûn, zaf xweş bûn. Def dawat sê roj sê şeva digeriyan. Notanê yê nika me saetekê dudo veya şevekê nîm bû. Daweta te xwe çend roja berdewam kir gelo? Dengbêj hebûn? Dengbêj jî hebûn, dev zurne jî hebû, hez jî hebû. Êvara cemaet yaştîn û ta ki me ki wî çayê wê dûnemê ki sûrekê dengbêja dînemişt kirin, gencê dinê jî xwe ra herî dileyştin. Ode salûnek boşa mişt kirin, ewna jî ayrî xwe ra dileyştin. Yanî dahatê wî çaxê însanê wî çaxê zaf xweş bû, no teyê nika nîne dayik. Lê xaltî, ew nika Serhedê hinekî meşhûr e ku bûkê siyar dikin jor da ser xênî êmîş kafê ta davêjin. Ya te ji sabû xalo êmîş jor da avît. Lê sêv avît. Sêv jî. Va lê ew sêva ha perçe kir û an hema topî avît. Wele perçe bû. Xalo qêmîşî te nekiriye. Gotiye bira serê serê xatiyê neyêşe destê xwe de perçe kiriye. Baş bûye. Yanî ki başbûn aya ne başbûnê ki wî çaxî wî zemanî însanê wî çaxî pir anorlî bû. Yanî pir anorlî bû însanê ya nota însanê nika ke baş boş nîbû. Yanî her yûn yûntemê xwe ke qaşî mezin re dewran me ana hebû. Kuma tu rast dibêjî berê henî ez gunda carna digerim dibêjin gundê me de digotin serê qîza filan kesê dêşe gundî tomarî du kîlo sêv êmîş disten diçû. Îro merê dibê nexaşîke pir giran jê bî kes naçe kesî dibêjin min re gelo wisa ne? Ewo dor ye. Ewo dor ye. Zemanê ke gençtiya me de însanekî nexweş biya temamê cînarê me diçûn em bêjin jê re ki tişte distandê mê başû bû diçûn kelekê rûdiniştin sohbet kirin mabet kirin moral didanî. Însanê nika tişkî sa tune anca însanê nika meriv çawa dimire dinê re te paşê din cenazeyê meriya deve de qulix defin dikin yanî însanetiya ki nika berî nemaye însana nika zaf zor bîye per zor bîye meriv qet carekê çêzim yoliya wê ya nikare bûne. Avê gundê, gundê Qereqûşê, min xwe re du karxezal dîtim. Ez hez dikim van vana jî nas bikim. Gelo navê van çi ye? Nav min Asya ye. Asya. Çanî baş î? Ez rind im. Navê te çi ye? Aysun. Çi? Aysun. Car dibêjî? Aysun. Aysun. Kê çi? Asya ev çi te? Aysun. Ev çi te? Tê Aysun. Tamam çi te? Xwişka te? Na. Keçika bîbiya min e. Ha, qîza meta te. Hmm. Gelo hûn herdik dikarin me re kulamekî bêjin? Ez wele nikarim bêjim. Tu nizanî kulama? Ez zanim de cene bica dikim. Ha, Aysun tu ji me re kulamekî bêj? Tu nizanî keçê? Qet tu hêkla mêkla jî nizanî? He? Hêkla mêkla çalim çêkla histiyê kewo mamo koro rûn qijilî çav kizirî. Wê jî nizanî? Mijaroka jî nizanî? Ha, tamam. De ez diçim xatirê we. Xatirê te. Hele temaşevanê me re jî destê xwe ji bakin. Destê xwe bakin. Bak, werin. Em nika tine ba te, em hez dikin tu me re baxivî, xeber dî, behsa xwe bikî. Wele em vî gundê yaşamıştın. Qîza vî gundê me biko vî gundê me jî. Wele wisa ne. Em bêjin ez cewaba bidim. Kerema xwe nekî were cem me. Li vî gundê de tu çend salî gelo bi ser pêş? Ez 24 salî me. 24 salî. Pa tu elê civanê ha. Hela çiçik e. Gelo vî gundî de yê ku emrê te, hevalê te û gurê te hene? Erê hene, gele hene. Wele zaf in. Lê dema şixul e, dema pêz e, dema çiçêl e, dema zêviya e anha gelo wextê te heye tu xwe re êvarê hevalê xwe bûnî wan re çayekî qawekî bixwî? Na, heval ne zehmet e ancax payîzê ev bûne. Wele. Payîzê tevî zivistanê. Erê, ancax ancax bûn wek tên me re nebûne. Gelo jinê vî gundî jî ke çine zêviyê? Na na, jinê vî gundî neçin zeviyê wele. Jinê vî gundî neçin. Tenê mêr diçin. Erê mêr diçin. Da nota berî nîne da konteyner derketine derketine. Wele. Pek ew nakin da. Pek zêde naçin. Zê meriv jî naçin da. Ne min sê hefte diçin. Nota berî nîne. Lê vê malbatê de hûn çend kes dijîn? Ema ez di ziyarê xwe mîrê min jî nika Gurcîstanê ye dixebite. Çiye derva. Patos matos xwe lê xistê çû. Er. Li gor. Şixulê te, emelê te, pezê te, çêlekê te hene? Pez darê min tune. Na pez darê min tune. Ev jinê te diçe derve dixewite, dişixule. Yani ev salek e işte pez darê min tune. Heta nika min xwî dikir. Lê ev zarok ya te ya dinê çend salî ye? Ya dinê jî pênc salî ye, ev jî şeş salî ye. Ha ama salek navbera wan de ye. Erê. Lê ew orxana pişt me gelo kê dûriye? Ew me dûrîtine. Tu vî karî jî zanî? Erê daxura mecbûr hîm diwe. Ha lê çiya te bê şil ha? Erê min şûşt. Me şûştiye. Lê ama venekir şûşt. Na min venekir şûşt. Carî na asa dikî? Er carna asa dikim carna. Carna jî. Erê erê. Bendê wê lê kaş dikî? Er. Riyayê derdixî, deşoyê, şeltê wê dişoyê. Zaten me derxistî em ê bişûnê. Ewa piçûk û diye min e şûşt normalde em dişûnê. Ewa orxana zarok e. Er ya zarok e. Xwe normal qulamiş dikin diye. Ama şûş min raxist. Min got wezî de nemîne. Min dûr va dît min got gelo ev bîr e xalo, bîrê di avê derdixe ez hatime nêzik min yêr kaniye. Kaniye. Kaniye eva bîr nîne. Xalê Turan, ez hez dikim hinekî tu behsa gundê Qereqûşê bikî, gelo gundê Qereqûşê gundekî çawa ne? Qerebûşê xas e, merivê xas bin gund jî xas e, gund jî xweş e. Yaylê me hewne, em diçûne yayla digeriyan, ez nika mala xwe çûye Eskîşehirê. Ez tên vira xwe re mehek du meha digerim eva xaniyê min in. Bîna min Te kevn in? Erê, xaniyê min e kevn in. Kêf kêfa te ye xalo? Ez jorê îş dikim. Atolye me he. Yanî çor çocuxê min yêrê an rind in. Çok şükür. Ê ez bîra memleket dikim. Artık özlema memleket başqe. Em têne vê derê car kerin du meha sê meha diçin. Xalo wele tu ça tiştekî baş dikî kêfa min pir te re hat. Hema tu têyî vira tu salê ku carê du meha têyî tu xwe re emrê xwe pêş sala didizî ez bawer im. Erê wele vira xweş e. Yiyeceka vira başqe. Anê her şey e organîk e notanî ewê nîne jorê nîne. Goştê jor em nikarin bixwin. Yiyecek we penêr we em tişkî wir nikarin bixwin. Em tên vira vira her tiştê xwe didin çine wira. Xwe distînî, cînarê te ji carna din ne te. Xwe xwe, yiyeceka xwe, qawirma xwe, balê xwe, kaşarê xwe hildin diçin. Te ê ku xaniyê xwe kevn qet dest nedayî, xirab nekirî. Ev xaniyê min e en az sedsale ne. Wisa sekînî ez xwe re tim têya disenim careke din diçim. Du meh sê meh xwe re eğlence dikim diçim. Tu kî va tênê gelo ku Ez xanima xwe pîreka min ji vir e. Pîreka min çû nimîş ker ha. Fatî vir ya me yê pê re xeber. Erê tornê min ji vir ane tênê vira gundekî yaxin ew jî têne vira. Hema te çi rind dikî xalo. Wele tu tiştekî baş dikî. Zaf rind e. Eva başî min e. Ha darê te ên bîşê hene. Erê. Ew abrî goz zer dere digirtin îsal ew ê lê xistiye negirtine. Zipikê îsal lê xistiye. Zipikê lê xistiye.